Dayikê qurbana va çemê Diyarbekirê dîsa îro tê ye leme leme. Lêle dema dibe herçî derdê we vî nike ditî Ay jî min wa domama min e kê Ata kurê Zeyna pîr bû bi kelama weyan bû Ez ne wir bû bejna xwe da huba wa. Ziman çi ye dayê? Gelo tenê axaftin e? Mirov hestên xwe çawa tînin ziman? Ger ziman lal be ez ê çawa bêjim van kul û keseran, ez ê çawa bînim ziman hezkirina dilan? Dibêjine min laloteke dayê. Lê ez stranan dibêjim ji hesreta welat re. Piştî karesatek dijwar ziman jê tê birîn. Weys, êş û eleman, şer û pêvçûnan, hesret û evîndariyan bi stranan tîne zimên. Wê gavê kavîs axayek derdikeve li ser axa welatê me. Ew dibe dengê qumriyan, şalûl û bilbilan. Bi dengê xwe yê xweş her parçeyek axa welat dadigire. Em ê vê carê çêroka dengbêjê nemir Kawîs Axa ji we re bibêjin. Kawîs Axa di sala 1889 de li herêma Çarçelê ya li ser Îranê tê dinê. Navê wî yê rastî Weys e. Ew kurê Ehmedê Cemîlê Kanebî yê Herkî ye. Kawîs Axa ji bo ku bi dengê xwe yê xweş di nav gel de hatiye hezkirin jê re gotine Kak Weys. Gotina Kak Weys jî dirêj hatiye kurtkirinê û gotine Kawîs. Kawîs Axa di Radyoya Dengê Bexdayê de hate naskirin û nav û dengê wî li hemû welat belav bû. Malbata Kawîs Axa malbatek koçer e. Ew havîna diçin zozana û zivistana jî li mala xwe ya li deşta Misûlê li gundê Şêxanê dijîn. Ew hê deh salî ye bavê wî Ehmed koça dawî dike. Heta 13 saliya xwe bi dayika xwe Leylê re dijî û di 13 saliya xwe de dayika xwe jî wenda dike. Ew û tenê birayê wî kîno dimînin. Jiyanek zor li pêş wan e. Li gor gotinan dema dayika wî dimire, zivistanê di berfê de bi hespê xwe ve diçe karê xwe, li ser rêya wî aşît derdikeve û di nav berfê de bi saetan dimîne. Piştî vê bûyerê ji ber şoka ku derbas kiriye ziman lê nagere û lalote dimîne. Piştî mirina dayika xwe di jiyana rojane de napeyive. Lê belê di dema merasîma mirina dayika wî de dengbêj Fatma bi girîn dilore û kulama dibêje. Pir bandorê li ser Kawîs Axa dike û ew jî bi deng digirî û kulama dibêje li ser dayika xwe. Dengbêj Fatma ew cevher tê de dibîne. Wî û birayê wî Kîno dibe ba xwe. Li wan xwedî derdikeve û wan mezin dike. Fatma ne tenê dêtiyê dike ji Kawîs Axa re. Di heman demê de mamostetiyê jî jê re dike û wî hînê kulam gotinê dike. Van kulamê ku hîn dibe di şevbihêrkan de, civatan de û koşkê mîr û began de dibêje. Tiştek balkêş e lê belê Kawîs Axa dema kulaman dibêje lalotetiya wî jî ji holê radibe. Kawîs Axa di sala 1915 an de dev ji şivantiyê berdide û dest bi dengbêjiyê dike. Li Rewandizê li cem Hecî Newroz Efendî yê ku pir hêz ji dengê wî kiribû cih dibe. Kawîs dibe dengbêjê dîwanxaneya Nûrî Bawil Axayê Rewandiz û pê re dibe dost. Piştî dagirkirina Rewandizê di sala 1916 an de ji aliyê leşkerê Rûsî ve piraniya xelkê wan deveran û malbata Hecî Newroz warê xwe dihêlin û koçî Şeqlewayê dikin. Kawîs jî bi malbata Hecî Newroz Efendî re diçe Şeqlewayê. Hecî Newroz Efendî bi fermana Osmaniyan dibe rêveberê nahiyeya Şeqlewayê. Ew jî Kawis dike berpirsyarê embara qût, xwarin û erzaqê ji bo leşkeran. Lê Kawis Axa bi serê xwe û bê haya cendirmeyan ji wî qût û erzaqî dide xelqê deverê yê hejar. Ev yek dibe sebeb ku ji wî karî bê derxistin. Kawis Axa di wê demê de dibe dosteke nêzîk yê Silêman Bayîz Begê Şeqlewayî. Ew li wê derê Amîneya keça Mehmûd Şerîfî nas dike û wê dixwaze. Ji wê hevjîna wî çar zarokên wan çêdibin, Ehmed, Mihemed, Ebdullah û Cemîl. Ezîl û zalim tu kerî lalî walê gêjî galgalekê li gewra xwe re nake wewro diçe bajarê medenê û zalim çi nîşan. Piştî Rûs ji Rewandiz derdikevin her kes vedigere cîh û warê xwe. Lê Kawis li Şeqlawê dimîne. Paşê jî ji bo debara jiyana xwe bi dengbêjî bike berê xwe dide Hewlêrê. Ew li Hewlêrê ne tenê li dîwanxaneyên axa û began, her wiha li cihê mîna Çayxaneya Elî Fileyhî lawik û heyranan dibêje. Hêdî hêdî dibe dengbêjek baş û ji hêla gelek kesan ve tê guhdarkirin. Kawîs Axa di sala 1930an de mîna gelek hunermend û dengbêjan berê xwe dide paytexta Iraqê Bexdayê. Bexda ew dem navenda çêkirina hunerê ye. Kawîs Axa li vir hem stranan dibêje û hem jî selîqan tomar dike. Dema nû diçe Bexdayê serî li radyoyê dide û daxwaza xwe ya ku dixwaze bibe hunermend tîne ziman. Lê mixabin rêveberê radyoyê qet guhdariya wî nakin. Ji ber ku lalote ye wî diqewirînin. Li ser vê rewşê Kawîs Axa gelek xemgîn dibe û derdikeve derve. Diçe qehweyekê ku li hemberî radyoyê ye kulama Genç Xelîl distrê. Guhdarvanên wî yê di nav qehwê de mest dibin. Gelek tê hezkirin bi dengê xwe yê zelal. Agahiya Kawîs Axa digihîje rêveberên radyoyê û rêvebir têne qehwê. Lê guhdar dikin û lêborîna xwe jê dixwazin. Ev car ew bi xwe wî vedixwînin radyoyê. Piştî Radyoya Bexdayê dengê Kawîs Axa di demek kin de li hemû welat belav dibe. Kulamên wî êdî Radyoya Êrîvanê û Radyoya Îranê de jî tên weşandin. Kawîs Axa li Bakur, Başûr û Rojhilata Kurdistanê geriyaye û stranan gotiye. Stranên wî berî ku bên tomarkirin diket devê guhdarvanên wî û di nav xelqê de belav dibûn. Ew gelek caran çûbû cem Şêx Mehmûdê Berzencî û Simayîl Axayê Şikakî. Hem ji wan re stran digot, hem li ser qehremanî û şerên wan stran çêdikir. Strana Deloy Loy ku hem qehremantiya Şêx Mehmûdê Berzencî hem jî îxaneta li hember wî tîne ziman kulameke navdar e. Dema Şêx Mehmûd vê kulamê dibihîse, dişêne dû kawis. Ew dibe ba xwe û hem lê guhdar dike hem jî gelek diyariyên bi qedir didê. Her wiha stranên wî yê li ser Simkoyê Şikakî gotine jî hene. Her çiqas ew bi xwe xwendin û nivîsandinê nizanibe jî, stranên çêkirine tev ji ber dikir û wisa belav dikir. Wî her tim xwe bi xwe selîqe û avazên stranên xwe çêdikir. Ew yek ji wan dengbêjên herî navdar e ku li ser doza Kurdistan stran gotiye. Mirov dikare bêje hin stranên wî wek belgeyên dîrokê ne li ser rewşa Kurdan. Berhemên Kawîs Axa di 43 bandan de hatiye tomarkirin. Kulama wî ya ku herî pir tê naskirin kulama Dexalo ango Çemê Çetelê ye. Hinek ji stranên wî yê navdar ev in, Genç Xelîl, Melîko, Şêx Mehmûd, Îsmaîl Xan, Dexalo, Lolo Peyayo, Delal, Bêrîvanê, Mêvano, Segvano, Dotmam, Evdilkerîm, Narê Heynar, Zalimê, Mamir. Kawîs Axa. Di sala 1936 an de diçe cem xizmên xwe li devera Pirmamê gundê Herşemê. Temenê wî hîn ciwan bû lê ew ketibû ber destê nexweşiyek gelek giran. Ew nexweşî bû sebeb ku êdî nikaribû li ber xwe bide. Di sibata 1936 an de li gundê Herşemê çû ser dilowaniya xwe. Di rojeke ku pir baran dibare de cinazê wî hate veşartin. 63 sal piştî mirina wî peykerê dengbêjê nemir li Şeqlawê hate çêkirin û ew ket nav kerwanê nemirên Kurdistanê. Her çiqas bi temenek kurt ji nav hunera Kurdistanê koç kiribe jî dengê Kawîs Axa her li ba ye. Hê jî stranên ku wî çêkirine ji hêla gelek hunermendan ve têne gotin û di nav gel de stranên herî ku têne hezkirin. Dayikê qurbana va çemê Diyarbekirê dîsa îro têye leme leme. Lêle dema dibe hesî derdê we bînî kedîtî Ajî min wa dû mama min e kêşî.